Rîdana vê dûmahiyê ya Çiyayê Metîna ku bûye egerê şehîdbûn û birîndarbûna hejmareka pêşmergeya, her çend hemû amaje bo hindê çinkuşlayê firokên leşkeriyên Tirkî vebûyne armanc, lê partî pkk bi vê çendê tometbar diket û dibêjît, Pkk çekê pêşkeftî li dijî pêşmergeyê bi karî naye. Pkk bi çekê xwe bi hemî corê çekê xwe hêriş kire ser pêşmergeyê û çekê roket û BKC û RPG û qenas û ew bi kar înan. Cihê daxê ye ku me ziyanê di pêşmergeyê hebûn, 5 şehîd û 5-6 birîndarek di nava vê hêrişê de çêbûn. Nêrîna çavdêrên siyasî ew e ku ji layekî ve partî dixwazît fişara li ser xwe û Tirkiya ladet û ji layekê dîtir jî ve metirsiya şerê birakujiyê ji her demekî pitir berçav dibît ku beşeka welatên herêmayetî û zilhêz dixwazin şer û nakokiyên xwe li ser axa Kurdistanê û bi destê Kurdan encam din. Bi rastî zengeka metirsiyê ye. Çunkî me nimûneyê teyn, ezmûnê bi ser me de çûyîne xarê. Wextê me ê ku di kuştî me êtîmê zêdekirîn, me bîjinê zêdekirîn, me qebristanê dixwe, goristanê dixwe me yê mezin kirîn. Me miletê xwe yê rezîl û riswa kirî û me yê dest we êka hind kirî ku xelkek bihêt wekî êtîma reftarê li gel me biket heta êtîmê di me bi xwe dan ket. Ebruke wê peyamê li ser minbera li ser hemî mizgefta belav kin. Her kurdek destê xwe dirêj kit xwîna kurdekî û li her cihekî bit cihê wî agir bit û cihê wî cehenem bit. Peyameka dijwar bigihîn ne vî xelkî da, da destê di vî xelkî bes biçine xwîna kurda. Destê di vî xelkî bes biçin xwîna gerîlayekî, xwîna pêşmergekî, xwîna şervanekî ku eger hinde serkerde hebin, hinde desthilat hebin, Vê herêmê berefî aqarî bibit, her çi nebit hafwelatî ji xwe bitirsin. Ji paşeroja xwe bitirsin. Kurdan ezmûnên zor digel şerên navxweyî hene. El salên 1976 ta 1986 partî wê ketî di şer û nakokiyên berdewam de bûn. El sala 1994 jî partî digel ê ketî û li 95 partî digel pkk şerên birakujiyê encam dayne. Piştî ziyanên giyanî yên zor ku bi hezaran kesan têne destnîşankirin, du mahî car vegeriyane ser mêzên danûstandina û rêkeftin encam dayne. Her gava ger tu dîrokê bixwînî egerê lawazbûna ya miletê Kurd sebebê esasî û reîsiyê vê egerê lawazbûnê ew e demê ku milet Îktîfaq nebîtin, duberekî hebîtin, şer hebîtin. Ji ber vê çendê bi rastî ez bînim yanî ev duberekiye û birakujiye û ev dijatiye yanî zerermendê serekî û esasiyê vê çendê millet e û welat e. Ji ber hindê daxwazê ji hemî layana dikem. Layanê duberek di vî şerî de, şerê navxweyî. Ez hêvîdar im şo yanî evê çendê bibene ser mêza giftûgoyê daxwaza min ji Ragihandina wan jî ew e bi rastî hêvîdar im yanî di hola şerê navxweyî bi rastî nin. Her çend e dîrok xwe dubare diket lê Kurd bi xwe waneya jê wernagirin. Niha jî dubare çend layenekên siyasiyên Kurdî têne gerimkirin ku şerê birakujî li ser axa Başûrê Kurdistanê encam den û ecindayên dujminên Kurdan cêbecê kin. Amed Birîfkanî, Kenalê Esmanî yê Peyam, Dihuk.